Robariya Fêsel Hisên endamê Komîteya Tescîla a Mektûmîn e. Ji xwe îro 28ê meha şeşayê dest pê bû merhela didwa a tescîlê ji mersûma reqem 13. Ji xwe ev merhela didwa merhela a tebsîm û lijna a ku hatiye hazirkirin ji bona vê merhelê. Ji xwe wek hazirkirin hatî hazirkirin navê kesê ku xwe secilandibûn telebatê xwe qedimandibûn ev navana hatinin tertîpkirin gor roja gor tarîx û tewqît û saet. Ji xwe me berî usbuekê jî me belav kiribû ser îlamê ji bona her kesê ku telebê xwe qedimandibin gorî navê ku hatinin eyarkirin werin serdana merkezê bikin û icraatê xwe temam bikin. Em licna Qamişlo ya Tescîlê Mektûmîn e me Şemsedîn Husam Adu me di licnê de îro destpêka wê ew roja ji merhela di duwa ji mersûmê 13. Mersûmê 13 em belişî bûn malbat kesê ku hatî me secilandin şeşê meha çara heta şeşê meha pênca niha em jê re ji vê re dibêjin merhela di duwa ye. Kesê ku me ew qeyd kirî me secilandî me kûdek dabû wa reqema wa ya telîfonê li serê bû reqema îdbarê. Ev merhela di duwa ye em ê bibelşin wê werin merhela di duwa em ê wa bibesmênin teswîr heye em ê sûretê wa bigirin û em ê telebekî dine wa dîsa destê wa de wê bi şexs re bimênê heta merhela sisiya ji bî merhela dawiya ji bî tebsîma ser hewiyê.